Di 58 de meha daha de 18 meha daha ez bûm hizbî. Û ez mam navê hizbê de. Xwedê karê me dikir wî çaxî. Tu dî îcar piştî sê çar sala em man em hinkî em em jî me xwend pê di hizb diman. Karê hizb wî çaxî gelekî xweş bû. Gelek gelek xweş bû yanî. Û Xwedê te'b jî gelek me didît yanî ha. Xwedê 20 kîlometr 20 kîlometr Xwedê û kîlê te be em çûn civînê xwe. Xwedê me me tu nigê xwe jî tezî dikirin fîsebîlê em karibin bimeşin. Yanî însanekî wî çax misteed bû xwe bikuşta yanî Xwedê Xwedê neşreb me re bûn em 20 kîlometr dimeşiyan di çola re fîsebîlê ew neşreb me re yanî. Em dihatin Xwedê kîj me bigirtana heta ana hevalê me wa li Qamişlo li Hilêliyê. Xwedê amûd feqirê wan şikestînî ji wî hingî heta ana ka hê nav caden. Nîzam gelek em ketin hundirê odadê em çar li odakê rûniştanaya bi şev dihatin ber şibakê me li gund ber şibaka digeriyan di rengî şevê ka hûn çima çar li vê odê rûniştîn û hûn çi dikin yanî qebûl nedikir em çar rûnin. Hizb teebî wî çaxî. Nîzam ji ewila nîzamê heta taliya nîzamê û heta anaka jî nîzamê rehm bi partî re nekirî. Ma ma çi di me nekirî keko nîzama Sûriye. Û Xwedê bi kê jî bihisiya ki hizbî yê yanî ezabekî ezab dida xelkê ne şixulê heneka dida xelkê yanî. Xwedê berî di pîkaba min de bû sindoq min çêkiribû di pişt debwa benzînê de sindoq ahûqase bû. Pişt deba benzînê di. Xwedê gava ki min dixistin hundirê sindoqê di neşrê xwe. Xwedê wekî divêt kirîko pîkabê 20 santîna 30 santînî hildim heya ser piştê bin pîkabê keve. Rokê pîkaba min girtin got wellahî min vê pîkabê min biqulêpin aliyê di. Wellahî neşret te re ne. Got yabo wallah neşret mir tune ne. Sûndê me hêj bûn adî bûn yanî. Kir û nekir min got ebeden mir tune. Got min pîkabê biqulêpin min got pîkabê biqulêpin. Ebed pîkabê biqulêp ser piştê. Ê nikarîbûn pîkab biqulebtana. Wallah emrê me bûye 80 salek û ez rokê jî neketime hizbekê di ji xeyrî partî pê vê û ji ewil dest karê xwe dikim û heta anaka jî tiştê ji min tê ez dikim. Wallah dewlet Xwedê û serê wan munadilê me yê partî gi ev xizmet kirin û ev merheleya derbas kirin heta îro gihandin dewletê mezin û Ewropa û dera han û dera han û camê ra xizmet kirinî yanî em nikarin bê nekirin û wallah partî dişixulin û kar jî dikin yanî heta ana jî û wî çaxî jî wan munadila kar nî gelkî qewîn dikirin yanî. Serok Berzanî ji roja ku em Berzanî nas dikin heta tarîxa îro Me kêmanî li cem mala Berzanî nedîtî, dewlet Xwedê û mala Berzanî ne, wela ser serê me ne.